Serokê Rûsya li gel Wezîrê Derve yê Emerîka civiya û di civînê de bihêzkirina peywendiyan navbera Rûsya û Emerîkayê de hate gotûbêjkirin û Pûtîn hêvî kir ku seredana Pompeo ji bo Rûsya bibe binaxeya bihêzkirina peywendiyan. Doh li Moskow Vladimir Putin Serokê Rûsya li gel Mike Pompeo Wezîrê Derve yê Emerîka civiya. Di destpêka civînê de Putin got ku ew beriya çend rojan li gel Donald Trump Serokê Emerîka peywendiyeke telîfonî encam da. Di peywendiya telîfonî de hate xuyakirin ku Trump jî dixwaze peywendiyên Rûsya û Emerîka bihêz bibin. Herwiha Putin got ku berdewam Rûsya bi zelalî dibêje, ew piştevaniya vegera peywendiyên bihêz navbera Rûsya û Amerîkayê de dikin û tevaya şert û mercên bihêzbûna peywendiyan bi asayî werine gotûbêjkirin. Derbarî peywendiyên bazirganî Putin got ku di çend salên borî de astê bazirganiyê navbera Rûsya û Amerîkayê de pêşveçûn bi rêjeyeke kêm bi xwe ve dîtiye ku bi rêjeya 5 ji sedî zêde bûye û ew hêvî dikin ku ew rêje di dema pêş de zêde bibe. Herwiha Putin derbarî destwerdana Rûsya di hilbijartinên serokatiya Amerîkayê de got ku tu binema û rastiyek tê de nîne. Ji destpêkê ve Rûsya ev çend tekez kir, di dawî de hatiye xuyakirin ku raporta di vê derbarê de hatiye amadekirin derew bû. Putin got ku têkçûna peywendiyan navbera Amerîka û Rûsyê de cihê daxê ye, ji ber tu sedemên xuya û sereke ji vê têkçûnê re nebûn û nedibû ev sarbûn navbera Rûsya û Amerîkayê de dirûst bibe. Û ji aliyê xwe ve Mike Pompeo Wezîrê Derve yê Amerîka got ku navbera Amerîka û Rûsiyê de berjewendiyên hevbeş hene û asayî ye eger hevkarî navbera her du welatan de were kirin û Trump jê re gotiye ku vê nameyê bi awayekî rasterast ji Rûsiyê re bêje. Herwiha Pompeo ji bo rojnamevanan ragihand ku Rûsya û Amerîka li ser hemahengiyê ji bo çareserkirina krîza Sûriyê rêkeftin û her du aliyan riyên çareserkirina krîza Sûriyê û dîtina çareseriyeke siyasî gotûbêj kirin.